Di mijareke din de çalakiyên Sempozyuma Hunerên Şêwekariyê ya pêncemîn ku li bajarê Tebqayê hatibû lidarxistin bi dawî bû. Sisiyê Gulanê pêncemîn Sempozyuma Hunerên Şêwekariyê ji aliyê Desteya Çand û Şûnwaran a Rêveberiya Xweser ve li Tebqayê hat lidarxistin. Sempozyum bi dirûşma ber bi rîtma rengên Sûriyeyê û bi beşdariya nêzî 30 şêwekar û du peykersazan li dar ket. Her wiha şeş rojan dewam kir. Di roja dawî ya Sempozyuma Hunerên Şêwekariyê de şêwekaran serdana Keleha Caber ya li Tebqayê kirin û bi armanca pêşxistina rewşa hunermendan li herêmê semînereke li dar xistin. Sempozyum di çarçoveya amadekariyên Sempozyuma Rojava ya Hunerên Şêwekariyê ku biryara di 23 vê mehê de li kantona an jî li bajarê Qamişlo were li dar xistin.